Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah ve ba'd. İmam Nesai sahiha xwe de hadîsekê ji Uqbê kurê Amirê radiyallahu anhu rîwayet dike dibêjitin Pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem Ma se'ele sa'ilun bimislihima wela iste'aze wela iste'aze musta'izun bimislihima ey suretey el-Felaq ve Nas. Nebûye mirovekî xwe parast bitin duayekê bi suretekê wekî van her du sureta bitin, Suret el-Felaq û Nas. Û nebûye daxwazek, harîkariyek te ji Xwedê xas bitit ayetekê di hedîsekê de wekî van her du sureta. Yani ev suretê tenê tijî xêr û bêr e. Mirovî şeytana, sihrê, ji tiştê xirab û dirinde, şeva tarî û xirabiya wê, roja ronahî û xirabiya wê, ji hemî new'et xirabiyê diparêzitin. Tu yê xwe bi van suretê tenê tê de xwe bi Xwedê Teala diparêzî şerrê mirova, şerrê ecina, şerrê sahira, şerrê çav havêja û û û em dibêjinê hesîda, şerrê her xudan şerrekî mexlûqekê xudan Xwedê Teala xulqiyet kirî. Di van her du sureta de. Lewma ke em pîçekê ser baxivîn, meselen Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme kengî xandiye? Sê cara xandî wextî nivêja spêdê xilas kiriba. Sê cara qul huwallahu ehed, sê ca qul eûzû bi rabbil feleq, sê ca qul huwallahu ehed. Ev e sê. Sê cara qul eûzû bi rabbil feleq û sê ca nas û sê ca qul huwallahu ehed piştî nivêja mexreba xandî. Herêkê sê cara. Sê cara berî binvitin, da her du destê dixwesta kom kitin, da pif kitî. Da sê ca qul huwallahu ehed xwînin, da deşê xwe pê meshe kitin, cara duyê sê ca qul eûzû bi rabbil feleq, deşê xwe pê meshe kitin hindî destê wî gihişt bayê, sê cara qul eûzû bi rabbin nas, da xwînin tu pif kitî û leşê xwe pê meshe dikin. Sê ca û sê ca û sê ca ev bîne çend herî kişan bî neh cara. Carekê piştî nivêja nîvro herî kişan sê carekê yani sê ne herîkê carekê û carekê piştî nivêja êvarî herî kişan carekê û carekê piştî nivêja mexreb ev jî bêjine sê ca. Sê ca û sê ca û sê ca û ev ê tenê ji herîkê dibine sê ca ev bîne çend neh cara 10, 11, 12 cara. Yani her suretekî ji vana 12 cara em dixwînîn. 12 û 12 û 12 ev bîne çend? 12 û 12 ev 24 û 12 dîjik 24 ev bîne sîh û çend? Sîh û teqrîben 36 cara mirov dixwînitin şev û rojeka de. Ve tu bizanî mezinatiya van sureta û xêra wana çend de mezin e. Qul eûzû bi rabbil feleq min şerrî ma xeleq ve min şerrî gasiqin îzâ weqeb ve min şerrî neffâthâti fil uqed neffâthât behsî sahirat e taybetî jinkê sahir û sêrbend ji zelam bin an jinik bin taybetî bi tiriya wan ew jinkin sihrê dikin Xwedê me û jinkê me û xwişk û deykê me jê parêztin min şerrî neffâthâti fil uqed ve min şerrî hasidin îzâ hesed hesedê jî Qul eûzû bi rabbin nas melikin nas ilahin nas min şerrîl weswasil xennas Weswasil xennas ew ê weswasê hizûrbîrê dixelet ixte ser dilên mirovî, mirov berev gunehê û xeletiyê ve bitin. Ellezî yuweswisu fî sudûrî nas ew ê weswasê a dikete di nefsa mirovî û di dilê mirovî de. Minel cinnetî wen nas behsê ecina ye û behsî mirova ye. Çikî mirov jê tên şeytan, em kurdî dibêjin şeytanê mirova şeytan e û şeytanê ecine jê her şeytan e. Xwedê Teala me ji her du nev'ê şeytana parêze.